Ne tenê Efrînî, ji hemû Kurdan tê xwestin ku piştgiriya tîma futbolê ya Efrînê bikin. Bi taybetî jî ji dewlemend û zengînên Kurdan re dibêjim, devê kaseyên xwe vekin û alîkariya tîma Efrînê bikin ji bo ku bikaribe lîstikvanên baştir bikire, bibe xwedî rahênerên muderibên baş, bibe xwedî stadyomeke baş ku ew lîstikvan baş tê de bilîzin. Çima? Ji ber ku serkeftina Efrînê, tîma Efrînê ya futbolê serkeftina hemû gelê Kurd e bi rastî. Ne tenê ji bo Efrînê ya ji bo Kurdê Rojavayê Kurdistanê, ji bo her çar parçeyên Kurdistanê, ji bo Kurdên Rûsya jî. Efrîn eger li Sûriyê bi ser keve, bibe Super League, bibe şampiyona Sûriyê, ew ji bo me hemûyan serbilindî ye. Tîma Efrînê gelekî nêzîkî Super Lîga Sûriyê bûye. Ev me hemûyan bêguman kêfxweş dike. Maşallah Efrînî jî zîrek in. Hem yên ku li welat dimînin, hem yên ku li dinyayê belav bûne, bi taybetî jî hunermend xwe didin ser hev, xwedî li wê tîma xwe derdikevin. Hunermendan bi hev re klîba sirûda neşîda yan jî slogana Efrînê, tîma Efrînê çêkirine bi navê tîma Efrînê. Yani navê wê stranê jî yan jî marşê jî tîma Efrînê ye. Gelek hunermendên dengxweş û yên naskirî jî di nava wê komê de hene. Kê çêkiriye ev vîdeo klîp? Kê ev qas hunermend anîne cem hev? Hunermendekî ew jî ji Efrînê ye bi navê Heysem Burç bi xwe li Danîmarka dimîne. Ew proje amade kiriye. Di projeyê de hunermendên Efrînê cih girtine û tê de dengê xwe yê xweş pêşkêş dikin û derhêneriya wê vîdeo klîbê jî yan jî wê marşê jî ew jî hunermend e Ciwan Sîdo çêkiriye. Xurtên Efrîn, xurtên comerd Dil bi dil, dest bi dest Xurtên Efrîn, xurtên comerd Tîma Efrîn, tîma Efrîn Tîma Efrîn, tîma Efrîn Tîma Efrîn, tîma Efrîn Tîma Efrîn, tîma Efrîn Bi dengekî em bang dikin, Efrînî ne serbilind in. Bi dengekî em bang dikin, Efrînî ne serbilind in. Ev beşeke ji wê sirûda tîma Efrîn e. Ez ê biçim cem xwediyê vê projeyê Heysem Burç bi xwe jî hunermend e ji Danîmarka ji bajarê Oksos Mîvanê min e Heysem bi xêr hatî destê te sax bin. Te tiştekî baş çêkiriye. Maşallah hûn Efrînî bi rastî jî hatîne zîrek bin, zîrek in li ku derê bin xwedî li hev derdikevin. Yanî ev tiştê ku hatiye Efrînê zêde we ranawestîne. Dikarî hinek ji min re behsa vê projeyê bikî Heysem? Berê gîn silav û rêz ji te re û ji temaşevana hemiya re û ez spasiya Rûdaw dikim ser vê derfetê. Bi taybet mamoste te got tişt me na yani em Efrînî inşallah destê me yê tim em ê alîkar bin li pişt navê Efrînê. Her karek em pê karibin, her tiştekî em karibin ji dest me derdikeve em qusûr nakin inşallah bi îzna Xwedê. Ev proje ji berî sê heyva da min dest pê kir. Tenê bi taybet gotin û awaz û mîlodî yanê muzîk yanê hemû tişt ê min e yanê ez li min ser kar kir. Min diyarî hunermenda kir wek hunermendê me yî mezin Bangên Efrînî wek hunermendê me re muşereke kirinî hemiya. Min diyarî wan kirin û me ana grûpekê xwe çêkir xwe bi rastî cefayê xwe pir bû ji ber ku Her yek li cihekî bû jî ne heyse. Her yek li cihekî û ne li cem hev in. Bidabit her yek li cihekî ye em ne li cem hev in meselen. Yek boş e, yek neboş e, yek deng secilan nemeşî, cak din îade ke zehmetiya xwe gelek Kurdê. Lê dîsa elhemdulillah me xelas kir û û tiştekî înşallah bi dilê miletê me bê. Tîma Efrînê hûn gelekî xwedî lê derdikevin. Îro min ji dostekî xwe re got, min got wellahî em ê Efrînê, tîma Efrînê bikin Super Lîg. Yanî bira bibe şampiyon. Hemû li pişt in, ez bala xwe didim ê yên ku li hemû derê belav bûne, her yek ji aliyê xwe ve piştgiriya wê wê tîmê dike, ev jî fedakariyeke mezin dixwaze. Mamoste tiştekî bi ken û bi girîp me re çêbû gava me gava me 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 montaja klîp çêdikir. Me xwest em leqtakê têxine bi destpêka klîp leqtaka ino tîma me xesiriye û milet qeheriye me nedît lê hema Efrîn xesirî bê, Efrîn vexwaribê, Efrîn çi bê şebabê me yê li mel'eb Def û zirne birine û direqisin. Fe ev ev tişta min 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 belav kir li ser Instagrama xwe telîqek ji ji cumhurê ge dere mel'eb ji min re hat. Bi rastî stêra bi çavê me re dixe. Ji min re yazmîş kir got mamoste got em diçin mel'eb ne menê topê em diçin. Ne menê pir kes ji me derê em ji topê fehm nakin. Kal û pîrê me derin, keçikê me derin em derin li hev kom bin. Em derin em hevdu bibînin. Em derin em bi navê Efrînê bang kin. Bi rastî Tiştekî dilê me radişîne yanê tiştekî ken bû paşê jî bû hana ez dilê min êşandî yanê. Em Efrînî înşallah em ê tim li pişt tîma xwe jî biskin û pişt her tiştekî bi navê Efrînê bê leno Efrîn a me ye. Efrîn navê Efrînê. Rast e bêguman Efrîn tu zanî Heysem Efrîn ya me hemûyan e. Yani em a Kurda ya ya hemû Efrîn yani ya her Kurdekê bi rastî. Erê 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 mamoste bilê ema nahîra em ser tîma Efrînê deyn. Tu ji ber Rast wextê ez dibêjim rast e. ez dibêjim Efrîn a me ye ne ez dibêjim a me Efrîniya ye. Her yekî Kurd gerek xwe li Efrîniya bike Xudan. Sedî Her sed. yekî Kurd gerek xwe li me bike. Zehmetiyê ku te di vê vê berhemê de dîtibûn çi bûn Heysem? Zehmetî wekî min xuya kirî ino destpêkê bi çekê her yek li derekê û hêka stûdyo stûdyoyê wan di mal de tune ye. Yanê wek mesela mamoste Mihemed Bilko li Şehbayê ye, mamoste Bangîn li Kurdistanê bû, mamoste Şoreş Beker û Welîd ewna li Almanya ne û Welîd Hebeş û Serbest û Dilcîn û Dilşîn û Rengîn û Arî evna her her yek li derekê ne yanê lê ê pirî wan li Almanya bûn îmkaniyat vekirî bûn pişa wan yanê zû ji mir çandin lê ema ê çiçkê ê ê din çiçkê zehmetiya wan hebû yanê lê ema zehmetî ne. Heysem yek ji min dipirse Dibêje dikarî jê bipirsî temaşevaneke dibêje çima hunermendên din yên beşên din yên Kurdistanê yan ji bajarê din yên Kurdistanê di vê klîbê de cih negirtin. Bi Xwedê mamoste dizanî yani xwe hev ev strana jî bi rastî ixtiyara hunermenda jî yani ne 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 me hesab jêr nekiribû gerek filan û filan be. Min terh kir, min terh kir û bi taybet Salê me ez ji Efrînê me ekîd erê ê nêzîk ji min ve pirtir ji xurtê me yê Efrînê ne keçê me yê Efrînê leno ez ji wan re kar dikim ez ji wan re stûdyo dişuxilim ez ji wan re strana çêdikim gotina dinivîsînim ve piçek nêzîkbûn heye navbera min û wan ya ma hunermendê di Kurdistanî jî gişt dostê min gişt gişt birayê min in yanê hema ferq kûk nîne yanê înşala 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 yanê projeka pir mezin heye li hemû kes li Kurdistanê hemû hunermendê Kurdistanê ê tê de beşdar bin û bendê bin. Tiştekî nû ye? Pir mezin heye, tiştekî pirî mezin heye. Tu tu serkêşiya wê projeyê dikî? Ez serkêşiya û ew cara yeke cara yekemîn ez pê deng dikim li ser rûpela Rûdawê ez ez xuya dikim. Ê baş e madem te cara yekemîn deng dikî ez jî cara yekemîn ez ê vê pirsê ji te bikim kengî hûn ê vê dest pê bikin vê projeyê û kengî xilas bikin? Ev mamoste ev proje çênabe illa korona xilas bî lazim e em li hev kom bin. Lazim e klîpê wê em gişt li cem hev bin. Lazim e klîpê wê em gişt li cem hev bin lê projakî pirî mezin e. Heysem tiştên komedî jî te gelekî çêkirine. Bi rastî kêfa min gelekî hat. Tiştê xweş çêdikin. Hez dikî em bi hev re li tiştekî te temaşe bikin ji ber ku hevalê min e kontrolê amade kirine. Binêre ka çi ye me çi ji te re hazir kirî. Yala. Ev sala 2020 bi kêfê xwe bi me lîst Çiyekî xerab û pîs te min gişt dikirin lîst Çiyekî xerab û pîs te min gişt dikirin lîst Hap hap şinenay şinenay nay şinenay yavrum şinenay nay Hap hap şinenay şinenay nay şinenay yavrum şinenay nay. Tiştik maye li me. şînenay nay şînenay yavrum şînenay nay Baba şînenay şînenay nay şînenay yavrum şînenay nay. Xweş e ne? Şînenay yavrum şînenay. Tiştekî din jî te çêkirî bi rengekî komîk komedî Çawbêllayê jî kî ye ew ê ku bi te re distirî? Xortekî ciwan navê wî Ciwan Sîdo ye. Erê ew nefsa ew muxricê tîma Efrîn. Rast e. Ciwan Ciwan Sîdo ew dostên me em li vir li Danîmarkin em tim kara bi hev re çê dikin û xortekî pir hêja ye û akadîmî ye yanî îxrac xandiye li vir 5 sala li Danîmark îxrac xandiye yanî muxricê yanî şehada îxrac pê re ye û pir ez rastî yanî pir bi min re reh dibe û ez wî tim karê me bi hev re hene yanî Ciwan xortekî pir xweş. Hûn karekî baş dikin. Destê we sax be. Û her hebî bi rastî kêfa me hat ku tu bûyî mîvanê min û deam bikir em em ez tu hemû temaşevanên me bêjin înşallah ya Rabbî tîma Efrînê bibe yekem û bibe şampiyon. İnşallah ya Rabbî. Bes ez dixwazim tiştekî çûçik xuya bikim bes ji bo wana ez milet re xuya bikim. Pir pir rexne hatin ser gotinê tîma Efrîn a min yazmîş kirinî nifisandinî. Pir rexne hatin gotin Gotin biçûk in, gotin hindik in. Mamoste, neşîda Ke'sel Alem a Berezîl çêbû sê gotin bûn bes. Sê gotin tenê bûn. Ji ber ku miletê ke il muderrec rûdinê ew hifz bike. Eger tu îro tiştekî zehmet çêkî, milet nikare wî tiştî zehmet hifz bike. Tikê di sê şora çêkî ji ber ku milet karibê tim hifz bike, tim bêje wê gotina. Eger zehmet bê milet nikare wê gotina bêje. Û dawiyê ez dixwazim spasiyê hevalê xwe Hemîya bikim. Her kesê bi min re alîkarî kir di vê projeyê de û inşallah em ê dest bi dest û bi hemî Kurdistaniya em ê proje li cihana meztir jî çê bikin. Gelekî spas derhêner hunermendê Kurd Heysem Burç ji Danîmarka ji bajarê Oksos. Spas mamoste.